Erê. Merheba ji we teva re. Ji we taqîbciyê bi şeref re. Divê camêrek hebû yaşlî bû. Yani yaşî wî qederek çûbû pîreka wî mir. Divê pîrekek ji xwe re anî. Pîrekek ji xwe re anî Xwedê sebiyek dayê yê sebiyê wî bû 20 salî. Bû xort. Divê rojekê vî kurkî ji bavê xwe re got bavo te rojek min xwe re nebir cemaetekê Te rojek şîretek li min nekir. Mirin emrê Xwedê ye, em ê tev bimirin. Feqet xweska rojkê te min xwe re bira cemaetê, min hînî çûna ba însana bikira, te min hînî cemaeta bikira, te min hînî xeberdana bikira. Divê caniyekî wan î hespa hebû. Got kurê min caniyê me hazir kir, dostekî min dê li filan derê yê. Em ê îşev herin mala wî cimaet û tê cimaetê jî bivînî, tê milet jî bivînî, tê xeberdana jî bivînî û divê temam babo. Canî hazir kirin. Divê mêrik siwar bû ji kurê xwe re got kurê min tu jî li pişt min siwar î. Divê kurê wî jî li pişt siwar bû qederek bi rê de çûn yek rastî wan a hat got pe mala we mîrat nebe bi aqilê we de ya we ev canî kuşt û ji Xwedê natirsin herdu lê siwar bûne. Divê mêrik ji kurê xwe re got kurê min tu peya be. Divê kurik peya bû. Qederekî çûn camêrekî din ê rastî wan a hat. Divê kuro ma ne eyb e vî sebiyê hanê te dayî pêşiya hespê û tu li hespê siwar î. Ji Xwedê jî natirsî. Divê mêrik peya bû ji kurê xwe re got kurê min de tu siwar î. Divê îca mêrik da pêşiyê û kurik siwar bû. Qederekî çûn yek dîsa rastî wan hat. Got kuro ne eyb e vî extiyarê hanê bi piya tê û tu li wê hespê siwarî. Divê ku kurên peya be. Vê kurik jî peya bû bi serê hespa xwe girtin û her du înca peya çûn. Çûn nêzê gundê wî dostê wî divê yek rastî wan a hat. Got kuro ma aqil di serê we de heye. Ev hest bi we re ye û hûn serê wê dikişînin siwar nabe. Divê mêrik li kurê xwe fatirî got kurê min hewce ye min dî herin mala dostê min ya te aqil kir divê bavo em dagerin ne hewce ye em herin. Xwedê min aqil girt. Eger meriv bi xebera însana here ti tiştek ji meriv dernayê. Gerek Aqlê ku Xwedê da bi meriv, meriv ji bêaqila aqil bigire. Xweda mal û milk çi da bi xelkê, rizq da bi xelkê, xel pê neqayîl e. Feqet her însan bi aqlê xwe qayîl e. Kes aqilê xwe bi ê kesî nade. Ji wê bonê nezer li însana dikeve, li heywana dikeve, li ereba dikeve, li mal û milk dikeve, feqet nezer li aqil nakeve. Ti aqilê dinyayê dêxî deynî cîkî, her însanê dîsa here aqilê xwe hilîne. Silavê min ji we re, kî li vê vîdeoyê guhdarî kir silav û hurmetê min jê re, serçavê min.